Dadgeha Cezaya Giran a Malatyayê 14 sal cezayê hepsê li Hevşaredara Amedê Gulten Kişanak, 15 sal jî cezaya hepsê li Hevseroka Partiya Herêmên Demokrat Sebahat Tuncel birî. Hevserokên HDP'ê Pervîn Buldan û Sezaî Temellî biryarê şermezar kirin û gotin ev biryar dewamiya redkirina hebûna Kurdan a sedan salan e. Hevserokên HDP'ê balê dikişînin biryara dadgehê ku di prosa hilbijartina herêmî de hatiye dayîn. Ew dibêjin, dixwazin di şexsê Gulten Kişanak de xizmetên şaredariyên HDP'ê, di şexsê Tuncel de jî partiyên siyasî ê Kurd ceza bikin. Tevgera Jina Azad li avahiya HDP'a Amedê xwest ku biryara dadgehê bi daxuyaniyek şermezar bikin. Lê polîsan nehiştin jin li derve daxuyaniyê bidin û ew asteng kirin. Jinan di nav derî de di bin zexta polîsan de daxuyaniya xwe dan. Tifaqa MHP û AKP'ê ew e ku dixwazin bi van biryaran derbê li têkoşîna jinan bixin. Ev biryarek polîtîk e. Dixwazin hêza jinan ji nav qeda siyasetê tasfiye bikin. Ji ber wê bi hêzek bi pîvan êriş dibe ser jinan. Armanca biryara cizakirina hevalê me jî ew e, dixwazin derbê li biryara jinan ya ji bo civaka azad bixin. Endama Tevgera Jina Azad Gulcihan Şimşek cezakirina jinên siyasetvan wiha şîrove dike. Mesela dîsa ev hêzên hişmendiyên desthilatdar aliyê jinê de birêz Sebahat Tuncel jî dixwaze yanî vê bêhiqûqiyê em bêjin ev biryarê dayî yani dûrê gel bike. Ama ev ê bira bizanbin ku ne Gülten Kişanak ne birêz Sebahat Tuncel vê bêhiqûqiyê nas nakin û nikarin gel jî dûr bixin. Yanî ev tekoşîn tekoşînekî giştî ye çunkî daxwazekî mayînde ye ji bo hemwelatiyên yanî Tirkiyeyê û Kurdistanê. Çunkî nêrînekî wisa xurt heye yanî rêgezên em bêjin vê meşê vê tekoşînê Rêgezên aşitiyê, rêgezên biratiyê, rêgezên azadiyê ye. Ji bo wî jî ev biryar biryara dadgehê siyasî ye. Em zanin akp, MHP îtîfaqekî wisa çêkir. Rûken Akçan jî dide xuya kirin ku her du hevalê wan pêşengên tekoşîna gel in. Yanî cîkî wek Amedê ku li vir dera di dinyayê de ev bajar tê nasîn û bi siyaseta xwe, bi polîtîka xwe û bi berxwedana xwe milê dinê de. Yanî gelê Amedê ji 70 heta 70 salîn dema ku di dadkevî qada kolanan di dinêrî ku hemû tev yanî li hember vê helweste li ber vê biryarê helwestekî diyar kirine. Yanî ev çi ye? Sebahat Tuncer hevserokê siyasî partiyeke ê Gultan ê şaredariyê ye. Yanî evana her du jin zî tekoşînê û pêşengê evî gelî ne. Ji bo vî gelî eger biryarekî dane, eger gavekî havêtine, tiştekî çi kirine, ev tekoşîn tekoşîna gel e, pêşengiya vî gelî kirine. Yanî li ser şexsiyeta wen de, di eslê xwe de evî gelî ceza kirin. Hêjayê bîrxistinê ku Gülten Kişanak û Sebahat Tuncel ji mijdara 2016 an vir de girtîne û her du bi endamtiya rêxistina terorê dihatin dadkirin. Evûqatên Gülten Kişanak û Sebahat Tuncel dibêjin daxuyaniya her duyan di çarçoveya azadiya ramanê de divê bê nîrxandin û ji bo betalkirina biryarê ew ê doza her du siyasetvanan bibin Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.